Bîneran em li kempa Şaryayê ne li parêzgeha Duhokê. Ev kempa henê awareyên Êzidî lê diakincî ne. Li demê şerê DAIŞ de ev xelkê hewlatiyên Êzidî yên Şingalê hatîne vêrê û li vêrê akincî bûyne. Salane çendîn rûydanên agirberbûnê çi werzê zivistanê bîtin yan yê havînê bîtin tûşî evan xîveta dibin ev xîvetên henê têne sotin. Duhî jî yekî ji van xîvetên henê du xîvet bûn hatîne sotin ji encamê şortekê kare bê ku ev ê di nava vê xîvetê de diakincî jineke ku xwedan çar zarok e. Hevjînê wê di şerê DAIŞ de li sala 2018 hatibû şehîdkirin. Ew zarokên xwe di nava vê xîvetê de diakincî bûn. Em dê pitir zanyariyan li ser evê rûydana hewergirîn ji birayê bijîn Xudanê evê xîvetê kekê Cemal bo me bide diyarkirin ev rûydana henê çawa bû, çawa agirber bûye van xîveta. Xwedê ew ew zarokê xwe bûn, nivistî bûn, seharê saet heftekê got rabûn wela got min dî agir jî ber bûya. Hema bi xarekê got bes min got zarokê xwe xelas kim. Aka malê min çû jî çi nîne bes zarokê xwe wela feqîrî zarokê xwe xelas kirin. Û cîran û jî pîva hatin wela negaştin heta herîq hat, herîq dereng hat. Wela bi temametî şota û serê te sax çi tişt nema. Bes zarokê xwe xelas kirîn. Yanî nûke ew xêzane çi tişt bo nemaye bi tenê. Belê, belê çi tişt nemaye wela. Bes ew zarokê xwe jî derketin çi tiştî wê nema. Wek em dibînîn li vîlayê miqabilê xîveta wan a avahiyeke yan bijîn xîveteke diya bû tête avakirin belê bi şêwê blokan an bijîn blokê dibû danayîne serê. Ev e çawa ye ke ev karê henê bû kiriye? Wela ev kare jî ew îdarekan pê kiriye û pîrdeyan jî û ev cwamîre û ev e jî ev yanî ev ê hizbî jî û xir hatin vêrê doyê û û îşala mê bo çêkin û mê bo diristî kin û bo bloka deynin û lebxekê bo lê bidin û mezbût bikin da ew zarokê xwe mirtahtî de bimînin. Belê. Kak Cemal ev xelkê di nava vê kempê de a kincî bo çîna vegerine Şingal ve egerê nevegeriyana wan çi ne ku salane tûşê evan rûydana dibin? Ê bira bi Xwedê ve tewîdê nadin û alem nemaye û hema ez bi xwe min xanî nîne vê gavê li wêrî. Tewîdekê tiştekî bo min nekin zê çawa zîvirim wele nikarim bizîvirim. Min çi nîne li wêrî. Hema ez li vêrê bimînim eve ji wêrê van çi bû eve jî xeter e. Her roj her roj çadira vî şewitî ya vî şewitî ya vî şewitî. Hema eve jî bo me zehmet e wêrê jî bo me zehmet e. Bes tewîdek bo me kiribane memnûn bûn em bizîvirine ser cî warê xwe berî. Belê bîneran wek ku hîn di wêneyan jî de dibînin ev ew xîvete ye ku dihî di rîdaneka karebê de an bijîn şortekê karebê de hatiye sotin û bi temamî hemî tiştên wan e hemî kelûpelên wan e ji nav çûne û hatine sotin.